Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevanên hêjan bernameke nû de dîsa li pêş berî we ne. Bernama me li ser edeb û exlaqê Îslamê ye. Em ji kitêba Îmamê Buxarî El Edeb El Mufred em ji wê dersê dikin. Babu Islahu Zatil Beynî Meriv nava insanê ku ji hevdû xeyîdî ne, meriv nava wa çêke, wa li hevdû bîne, ev ya di dînê me de mesela tişkî çawa ye. An Ebi Derda ji Ebu Derda hatê rîwayetkirin an Nebî sallallahu aleyhi ve sellem jî Resulullah rîwayet kiriye. Qale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gotiye Resulullah gotiye Ela unebbiukum bi derecetin afdala min salati ve siyami ve sadakati. Gotiye dîqat bikin. Tiştekî ku ez ji we re bêjim, tişkî ji we re bêjim ku xêra wê dereca wê daha zêdetir e ji limêjê û ji rojiyê û ji mesele dana sedeqa. Yanî ku meriv limêjê sunet bike û yaxud rojiyê sunet bigire ya jî meriv sedeqa bide sedeqê sunet meriv bigire Xêre tişkî ji we re bêjim ku xêra wê ji avan zêdetir e. Qalû bela ya Resulullah di wê re sehaba gotin ya Resulullah ji me re bêje. Qala salahu zatil beynî go yanî çêkirina nav insana. Yanî insanê ku ji hev xeyîdî bin, meriv wa li hevdû bîne, meriv nava wan çêke. Ev ya henî xêra wê ji xêra limêjê sunet zêdetir e, ji xêra rojiyê sunet zêdetir e, ji xêra sedeqê sunet zêdetir e. Ve fesadu zatil beynî feqet xirakirina nav insana ku meriv nav insanê ku tedî meriv insanê ji hevdû dike û meriv rabe nava wa xirake, nefretê bêxe nava wa, hiyel halîqe. A halîqe ev e. Yanî tedî helq bi mana meriv porekî bixusîne, qusandina porê jê re dibêjin helq bi erebî. Îdî ev ya hanê halîqe yanî dînê însan ji binî dibire. Yanî ku meriv rabe ji dêla nava însana çêke, ji bedêla nava însana çêke, meriv rabe rabe nava wa xirake, însanê ku hij li hevdû dikin meriv rabe wa berde hev, di nav wa de fitne fesadiyê bike, ev ya dîn bi însan ve nahêle. Çawa yekî bi cûzan serê xwe biqusîne por pê ve namîne, ev ya ku meriv nav însanê misilman, însanê ku hij hevdû dikin, meriv rabe wan berde hevdû nava wa xira ke, ev ya hanê afata mezin e, dîn bi nî bi însan ve nahêle. Vî şeklê hanêkê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem wiha ji sehaba re beyan kiriye. Babu îza kezebte li reculin huwe leke musaddiqun. Mesela insanekî ku ji te bawer dike. Yani tasdîqa te dike, ji te bawer dike û tu rabî pê re bi derew xeber dî, bi vir xeber dî, ev ya tişkî çawa ye di dînê me de. An Sufyan bin Useyd el-Hadramî, Sufyanê kurê Useydê Hadramî hatiye rîwayetkirin, ennehu semi'a Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem, wî ji Resulullah bihîstiye. Yequlu bê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem wiha digot, Kebura xiyaneten en tuhaddîse axake hadîsen huwe leke musaddiqun ve ente lehu kazib. Gotiye viya xiyaneteke zehf mezin e. Xiyaneteke mezin e ku tu ji însankî re xeber dî, tu pê re xeber dî, tu jê re behsa tişna bikî xeber dî û ew ji te bawer dike, tesdîqa te dike, ji te bawer dike û tu jê re vir û derewa dikî. A ev ya henî xiyanetê tu li hevalê xwe dikî. Însanekî madem ji te bawer dike, madem ku yani îtîmada wî bi te heye, madem emniyeta wî bi te heye û tu rabî pê re xiyanetê bikî, tu rabî pê re bi derewa xeber dî, tu tiştê şaş jê re bêjî, tiştê nerast jê re bêjî, ev ya xiyaneteke zêde mezin e. Ji ber vê gere însanê misilman bi hev re bi derewa xeber nedin. Însanê misilman divê rast xeber din. Berê hev nedine ciyê şaş. Bi wî şeklê hanêkê gereke li hal û hereketê xwe li xeberdanê xwe gere însanê misilman dîqat bike, hevalê xwe nexapîne, tiştê neweyî jê re nebêje, tiştê neweyî nediyê de. Babu la te'id exake şey'en fetuxlifehu. Mesela însan sozekî bi yekî re bide û soza xwe bişkîne. Mesela di dînê me de ev tişkî çawa ye? An İbn Abbas ji İbn Abbas hatiye rivayet kirin. Qala qala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bê Resulullah wiha beyan kiriye. Qala la tumari axake. Peygamberê me sallallahu aleyhi ve sellem gotiye bi hevalê xwe re cir û qayîş û mucadelê neke. Yani bi hevalê xwe yani mucadelê û cir û qayîşê neke. Wela tumazihhu û pê re yani wilo zêde heneka jî neke. Yani henekê xwe kenê xwe bi insanê der û dorê xwe neke. Yani mumarat ev e ku meriv dixwaze li ser hevalê xwe galib were. Yani meriv di meselekî de xeber dide, di mewzûekî de meriv xeber dide, meriv dixwaze a xwe bi ser a wî xe, meriv dixwaze a wî wî şaşiyê derxe, meriv xwe li rastiyê derxe, a xwe bi ser a wî xe. Yani meriv bêjî bide yani ispat kirin ku va eşte zanatirim, va eşte mesela alimtirim. Tu nizanî eşte da mesela bi aqiltirim. Yani meriv li vêya bigere ha ev ya hanê mumarat ji vê re dibêjin bi erebî. Ji ber vê meriv mumarat yani mucadele. Yani bi hevalê xwe re cir û qayîş û mucadelê neke. Çunku viya heram e. Û bi hevalê xwe re henekê ku lo henekê xwe bi insana bikî û tu lo pêkenkiyê xwe bi insana bikî ev ya hanê jî tiştekî di dînê me de heram e viya jî necayîz e. Wela teîdhu mewîden fetuxlîfehu û ku tu rabî sozekî bi hevalê xwe re bidî û tu soza xwe neynî cî. Yanî ev jî heram e. Hevalê xwe bixapînî. Tu pê re soz bidî û soza xwe neynî cî. Yanî tu bêjî ez ê filan rojê ez ê li filan cî li hêviya te me were wê dirê û tu neçî wê wê dirê. Ya filan rojê em bi hev re hene filan cî ez ê li filan cî li hêviya te bim û tu neçî wir. Tu were bî tu mesele soza xwe bi xwe bişkînî hevalê xwe bixapînî ev ya di dînê me de heram e. Lewra dînê me dînê duristiyê ye. Di dînê me de xapandin tune, di dînê me de vir necaîz in, di dînê me de xapandin necaîz e, di dînê me de kibr necaîz e ku insan a xwe bi ser hevalê xwe xe. Di dînê me de pêken ku tu rabî hevalê xwe tu pê bikenî û tu wî çavê insana de piçûk bikî û tu wilo henekê xwe pê bikî û tu wilo di çavê insana de tu bixwazî wî piçûk bikî, ev di dînê me de heram e. Ya meriv sozekî bi insanekî re bide soza xwe neyne cî viya heram e di dînê me de. Lewra dînê me dînê Xwedê ye Celle Celaluhu. Yani ji ber wê dînê me dînê duristiyê ye. Li ba Xwedê vir û xapandin û ewk necayîz e, heram e di dînê Xwedê de. Babu hicretul muslimî, hicreta Însanê musulman, hicret mana wê mana terk e. Yanî ku meriv ji însanekî terka wî bike û meriv pişta xwe bidiyê pê re xeber nede. A ev ya hanê meriv elaqa nava xwe û însana bibire. Yanî a ev tişkî çawa ye? En Enes ibnî Malik ji Enesê kurê Malik hatiye rîwayetkirin enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dibê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem qale gotiye La tebagadû gotiye ji hevdû nebuxzin. Yanî nefretê ji hevdû nekin. Ji hevdû nexeyidin. Wela tehasedû ji hevdû hesedê jî nebin. Yani insanê Müslüman dibêj insanê Müslüman hesedê nebe. İnsanê Müslüman gereke kîn û nefreta insanê Müslüman neke, gereke jê nexeyde. Kîn û nefreta wî nexe qelbê xwe de. Wela tedaberû û gerek yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gotiye pişta xwe nedine hev. Yani ji hevdû nexeydin pişta xwe nexwe nedine hev. Ve kûnû îbadallahi îxwana bibin îbadê Xwedî ku birayê hev in. Yanî bi hev re biratiyê bikin. Wela yehillu li muslimin en yehcura axahu fewqa thelathi leyalin Musulmanek nikare terka musulmanekî bike zêdeyî sê roja. Însankî musulman terka însankî musulman bike zêdeyî sê roja pê re xeber nede, pişta xwe bidiyê, nava xwe wî bibire, selama wî nehilgire, ev ya hanêkê zêdeyî sê roja necayîz e. Gerek musulman zê en zêde ku yanî însan Tedî mesela yanî malûm e însan cana tê xedebê, tê hêrsê mesela ew ku dibe yanî tedî însan yanî halê wî ew ew ke ama heta rojek du roja jî ji bo ew hêrs û sinira wî deyne cayîz e. Ama zêdeyî ku bû sê roj êdî bi ser sê roja ket ev ya necayîz e. Ku misilman bi hev re xeber nedin. Îdî mesela hesed em mesela hesedê bêjin hesed ev e hesed ku Xwedê ni'metek li yekî kiribe û meriv bê ya Rebî wê ni'metê jê bistîne. Li xweşa meriv neyê ku Xwedê ew ni'met li wî însanî kiriye. Meriv yanî dibêje di dilê xwe de weya xwe bi devê xwe meriv dibê ya Rebî ev çi ye ev ya ne layiqê vê ni'metê te ev ni'met li vî kiriye ev ya ne layiqê vê qenciyê te ev qencî bi vî kiriye ev ya hanêkê ku vî şeklî meriv dilê xwe de çêke ya meriv wisa bêje ev ya heram e lewra demek meriv dibê ya Rebî tu ne di ciyê wî de îş dikî. Yani weke ku tu ne bi hîkmet îş dikî ev ya ne layiqê vê ye û te dayiyê de. Ha ji ber vê ev ya hanê ne caiz e lewra Xwedê Teala ne di cî de îş nake Xwedê bê hîkmet îş nake Xwedê Teala bê hîkmet tiştekî nake. Îdî gelek însan hene belkî ne layiqê hinek ni'metan e Xwedê Teala daye wa. Ama Xwedê ni'metkî bide yekî nayê me'na ku ew însan layiqê wê ni'metê ye. Xwedê cana ji bo îmtîhanê hinek ni'meta li meriv dike. Xwedê ni'metina dide hinek insana heqîqeta xwe de ew insan ne merivkê qenc e yanî ne layiqê wê ni'metê. Ama ev e Xwedê di diyê de ke Xwedê wî tê de îmtîhan dike ka eceba wê ev insan di vî ni'metî de çi bike? Wê heqê wî bidiyê nediyê wê çawa hereket bike? Xwedê wî bi ni'meta îmtîhan dike. Weya xwe hinek însan hene salih in, qenc in, ew kin, Xwedê Teala mesele yanî cezakî yanî Xwedê Teala musîbetkî tîne serê wa. Ê ew însan ne ku ew musîbet heq kiriye Xwedê tîne serê serê wî. Belkî Xwedê Teala wê musîbetê tîne serê wî însanê qenc wî pê îmtîhan dike ka di wexta musîbeta de wê ev însan çi bike. Îdî wexta ku Xwedê Teala ha ni'meta li meriv bike ha musîbeta bîne serê meriv tev îmtîhan e. Xwedê ni'metek li yekî kir nayê me'na ku ew însan layiqê wê ye. We ya xwe nayê me'na ku ne layiq e jî. Yanî layiq nelayiq ev dinya henê ne ciyê ku filan kes layiq e ya nelayiq e. Ev dinya me ciyê îmtîhanê ye. Cane hinkê ne layiq jî Xwedê ni'meta li wa dike wa tê de îmtîhan dike. Cane hinek însanê qen jî Xwedê musîbeta tîne serê wa wa bi wê musîbetê îmtîhan dike. Wî şeklê hanê hal û ehwalê însan di tengî û fireyiya tev de Xwedê Teala bi melaîketê xwe dide qeydkirin. Roja qiyametê tevî tîne huzûrê ve wî şeklê hanêkê nîşanî însana de. Ev însan ka di wî ni'metê de çi kir? Ji bo ku wexta xwe yê ta li axiretê însanê qenc cennetê bide wa kes îhtîraz neke, însanê xerab jî ku Xwedê wa bavêje ezabê xwe cehennemê jî ji bo kes nikaribe îhtîraz bike. Li dinyayê Xwedê însana geh bi tengiya, geh bi firayiya, geh bi nexweşiya, geh bi sihetê wesair bi her hal û ehwala Xwedê Teala însana îmtîhan dike, bi wî halê wa jî tevî qeyd dike, yanî hereketê wa tevî qeyd dike. Roja qiyametê ê ku Xwedê wî bavêje cennetê jî Xwedê tevî nîsanî insana de binê re vî însanî ev qenc di vê îmtîhana xwe de bi ser ket. Ev însan wiha qenc e, salih bû binê ev kir, wiha kir, wiha kir, wiha kir. Evî însanî cennet heq kiriye didimê. Evê ku diçine cehennemê jî ji bo kes îhtîraz nikaribe bike Xwedê hal û ehwalê wayî xerab û neqenc ku di îmtîhana de winda kirine û îmtîhanê xwe yanî mesela bi ser neketine winda kirine Xwedê wî hal û ehwalê wa tevî nivîsandiye qeyd kiriye nîşanî însana de ji bo ku kes nikaribe ew jî nikaribin îhtîraz bikin kes jî nikaribe îhtîraz bike. Wî şeklê hanê Xwedê Teala însana bi tengî û fireyî ew dike. Îdî ji bo wê Xwedê nimetek li yekî kir meriv jê neheside. Meriv bi vî şeklî yanî meriv biheside yanî meriv bi ya Rabbî te çima ev nimet li vî kir ev ne ew ke ev ya hesede ev ya ne baş e ya xwe ya Rabbî vî nimetî ji vî însanî bistîne ev ya hesede ev ya heram e. Lê belê meriv vê kare bike. Yanî Xwedê nimetek li yekî kir û meriv jî dixwaze Xwedê wê nimetê li meriv jî bike. Ha meriv bê ya Rabbî te çawa nimet li filan kes kiriye tu wê nimetê li min jî bikî. Ha ev ya navê vê xîbte ye bi erebî. Xîbte caîz e di dînê me de. Lê hesed ne caîz e. Hesed meriv meriv nabê ya Rabbî tu bidî min, meriv bê ya Rabbî tu jê bistînî. Ha meriv bê ya Rabbî tu jê bistînî. Lê belê xîbte ev e, meriv bê ya Rabbî te çawa dayê wî bide min jî. Ha ev ya caîz e. Xwedê Teala nimetek li hinek insana kiribe, yanî madî be manewî be. Meriv bê ya Rabbî tu ev nimeta li vî însanî kiriye, tu vê nimetê li min jî bikî. Ev ya caîz e dînê me de. Hasilî vî şeklê hanêkê En Aişe radiyallahu anha ji diya me Aişa tê rîwayet kirin Xwedê radîbûna xwe lê ke diyem ji pîrekê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem em dibê diyê me. Sebebê ku em dibêjin çunku Xweda di Qur'anê de dibê pîrekê Resulullah diyê we ne. Ji ber ku Xweda ew ji me re dê hesab kirine em dibêjin diyê diyê me ne. Ji ber vê na ev jî tebî yanî beyana Xwedê ye, ev jî emrê Xwedê ye. Ji ber wê em ji pîrekê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem re em dibêjin diyê me. Qalet bê diya me Aişe wiha gotiye, Qale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, dibê Resulullah gotiye, Innî le e'rifu ghadabeki ve ridaki. Bê Resulullah ji diya me Aişe re gotiye, wexta tu ji xeyîdî, wexta tu nexeyîdî ez vê zanim. Te dî mesela diyê pîre pîrekê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zehf bi edeb bûn. Zehf bi exlaq bûn, zehf bi terbiye bûn. Wexta ku te dî di nav zilam û pîreka de tu bikî nekî cana hinek tiştê ku pê dişkin hene. Hinek tiştê ku wilo ne li gorî dilê wan dilê wa dimîne heye. Îdî pîrekê Resulullah jî tu bikî nekî beşer bûn, însan bûn yanî. Tiştine ku dilê wan tişkez, tiştine ku bê dilî wan bû cana çê çêdibû. Îdî ama hingî bi edeb bûn yanî dixwestin wî halê xwe yî ku şikestine wî halê xwe yî ku xeyîdîne bi Resulullah nedine fêhmkirin. Ey ji bo ku qelbê Resulullah nemîne, ji bo Resulullah yanî eziyetê nebîne, wê xeyda xwe, wî dilê xwe yî şikandî nedixwestin ji Resulullah re bidine nîşandan. Ji ber wê pir hesas hereket dikirin. Îdî tevî wê hesasiyetê jî pêxemberê me jî pir zekî bû. Pir bi aqil bû, pir zekî bû. Di halê wan de cana ferq dikir ku xeyîdîne û dilê wan maye û şikestine felan e, cana ew ferq dikir. Îdî pêxemberê me jî ji diya me Aîşe re gotiye wexta tu xeyîdî û nexeyîdî ez pê zanim. Qalet qultu dibê yani diya me Aîşe dibê min ji Resulullah got ve keyfe tarifu zalik ya Resulullah min got ey Resulê Xwedê tu vêya çawa tu ferq dikî tu zanî. Qale inneki îza kunti radiye qulti bela ve Rabbi Muhammedin. Wexta ku tu nexeyîdî bî gava tu xeber didî tu mesele tu dibê dibê ev tişt wisa ye ez bi Rabbê Muhammed dikim. Ve îza kunti saxite wexta tu xeyîdî bî qulti la ve Rabbi Îbrahîm. Wexta ku tu xeyîdî bî jî tu dibê na wexta tişkî ne ew ka te be tu dibê na ez bi Rabbê Îbrahîm kim. Yani tu di wir de navê min nabêjî tu navê Îbrahîm dibêjî. Ez bi Rabbê Îbrahîm kim tu dibêjî ez vê zanim ku mana tu xeyîdî. Qalet qultu ecel. Dibê min ji Resulullah re got rast e. Lestu uhaciru illa ismeke. Tenê ez wexta xeyîdî bim e navê te zikir nakim. Ya na. Başqa ez bê edebîkî li hember te nakim. Vî şeklê hanêkê yanî pîrek te dî insan yanî zilam û pîrek bikînekî di nav pêxember û pîrekê wî de jî cana dilman çêbiye. Ama ji vê dersê ji vê em vê dersê derdixin yanî pîrek di vê wexta xeyîdî jî be hay ji qelbê zilamê xwe hebe zû bi zû xeyda xwe pê nede fêmkirinê wilo hesas hereket bike dilê zilamê xwe neşkîne heta îmkanayê bigihîjiyê de wilo xeyda xwe nede nîşandan. Babu el muhtecîreynî Mesela deheb insanê ku ji hev xeyîdî bin ev halê wan ye divê çawa bikin. Deheb insan ji hev du xeydî ne wê çawa bikin. An Ebi Eyyub el-Ansari ji Ebi Eyyubê Ansari hatiye riwayetkirin tabi radiyallahu anhu dibê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gotiye qale La yehillu li muslimin en yehcura akhahu fawqa thalathati eyyamin. Ne helal e ji însanekî musulman re ku terka birayê xwe yî musulman bike xeberdan pê re xeber nede, terka xeberdana pê re bike zêdeyî sê roja. Heta sê roja caiz e, mimkin e. Yelteqiyanî feyu'ridu hada ve yu'ridu hada. Ku rabin mesele rastî hevdu werin û ew berê xwe bi vî alî ve vegerîne, êdî berê xwe bi wî alî de vegerîne û berê xwe ji hevdu vegerîne û bi hev re xeber nedin, ev ya zêdeyî sê roja necayîz e. Ve xeyruhum ellezî yebde'u bisselam. Di nav wa de en qencê wa, ê mesela qenctirînê wan ev e ku kî ewil zû selamê li hevalê xwe bike, li birayê xwe bike. Wexta insan ji hev dû xeydê bi kî zû here selamê li hevalê xwe bike pê re xeber de ew ya ji êdî baştir e. Li ba Xwedê Teala dereca wî fezîleta wî ji êdî çêtir e. Heyv hedîs sehîh in. Yani ku em tiştê dibêjin zaten xwe kitab ji kitaba Îmamê Buxarî ye û ev hedîs Îmamê Buxarî di sehîha xwe de jî rîwayet kiriye, Îmamê Müslim jî bû şeklî. Babu eş şehna'u. Şehna çawa ye? An Ebi Hureyre enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dibê Ebu Hureyre gotiye, dibê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gotiye. Yani şehna yani ku insanek ji hevdu bixeyde kîna insanekî bê qelbê xwe. Qale tuftahu ebwabul cennetî. Gotiye deriyê cennetê vedibin yewmel îthneynî we yewmel xemîsî. Roja dişemê her roja dişemê û her roja pêşemê deriyê cennetê Xwedê vedike. Feyuğferu li kulli abdin la yuşriku billahi şey'a. Ama insanê ku şirîk ji Xwedê re çênekiribin. Ji xeyrî dînê Xwedê dînekî dî qebûl nekiribe, ji xeyrî hukm û qanûn û şerîeta Xwedê ti hukm û şerîet û qanûn qebûl nekiribe, ev ji xeyrî van Xwedê gunhê her kesî efû dike. İlla raculun kanet beynehu ve beyne ahihi şeyna şehn şehnaun. Belê ev yanî ku deheb însanê ku di nav wan de kîn û nefret hebe û ji hevdû xeyîdî bin, a ev ya Xwedê gunhê wan efû nake naxefirîne. Feyuqalu tê gotin enziru hazeynî heta yestelîha. Tê gotin ji teref Xwedê ve ji va insana, ji melaîketa re tê gotin, li hêviya ma bisekinin, gava ku va insana kîn û nefreta xwe birîn, bi hev re xeber dan gunhê wan efû kin. Yana heta ji hevdu xeyîdî bin gunhê wan efû nekin. Vî şeklê hanêkê ev yanî ku meriv divê ku insanê musulman ji hevdu nexeyîdin, eger xeyîdîn jî zû li hevdu werin, eger texîr jî kirin zêdeyî sê roja texîr nekin, lewra zêdeyî zê sê roja heram e, ev ya dibe sebebê ku Xwedê Teala gunhê meriv efû nake naxefirîne. Çunku wexta meriv xetayê hevdu efû neke Xwedê jî meriv ceza dike xetayê meriv efû nake. Wexta meriv qelbê hevdu hiştibe meriv xetayê hevalê xwe efû kir, meriv Xwedê Teala cê wi meriv mukafat dike, Xwedê jî xeta û gunhê meriv efû dike. Babu inne selame yuczi'u mine sermî. Selam ji wexta insan ji hevdu xeyîdî bi nava xwe qut kiribin ku ama selam li hev bikin ev ya bes e. Yanî ev dibe ku va mana li hevdu hatin. An Ebi Hureyre qale semi'tu Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem bêm Resulullah min bihîstiye yequlu digo la yehillu li raculin yehcure mu'minen fewqa thalatheti eyyamin. Ne helal e ji musulmankî re terka birayê xwe yê musulman bike pê re xeber nede zêdeyî sê roja. Feyda merret bî thalathetu eyyamin wexta sê roj ser re derbas bû felyulqehu felyelqehu felyusellim aleyhi bira rastî were bira ji here balê bêje esselamu aleykum. Fe in redde aleyhi selame eger selama wî vegerand hevalê wî jî feqed iştereka fil xeyrî di wê xeyrê de bûne şirîk. We in lem yerudde aleyhi eger ku selama wî nevegerand feqed berî el musellimu minel hicretî. Ew ê ku selam daye ew ji gunehê ku terka hevalê xwe kiribû xeberdanê terka yanî jê xeydî bû ew ji wî gunehê xilas dibe ev ê ku selamê navegerîne guneh di stûyê wî de dimîne. Îdî bû şeklê hanê li vir bernama me qediya. Xwedê Teala selametê bide me teva heta bernameke dû bernameke dî em tev emanetî Xwedê bin. Wesselamu aleykum ve rahmetullah berekatuh.